Ez xelkê Patnosê me, ez welatê xwe da me, welatê Kurdistanê da me. Ku el ku bim, ger ez bime wira. Ku ez Kurd bim, lewê Kurda bim, ku kê di doza Kurda de be ez ê bime wira. Gere her kes destê xwe bide ser vijdana xwe, ji bona cêbê xebatê xwe nekin, ji bona vijdanê xwe bixebtin. Em xelkê Patnosê ne, em ê ji Patnosê re kar xebata xwe biherne serî. Eva ciyê me ye, dema Kurdan e, partiya Kurdan e. Ew partiyê din ê ji we re dost nînin. Ew ne dost in. Ewana ji bona ciyê ve xwe hatine Patnosê de partiya çê dikin, pere dixapînin. Ewana hevalê me yên ku dem partî de ewana hemû hatine girtinê, derketine derê malê, hemû di zîndana de in, hemû perîşan in. Ji bona wî ez gazî gelê xwe dikim, gazî xelkê xwe bi rûmet dikim, rûmeta xwe teslîmê nebaşa nekin. Şerefa xwe teslîmê nebaşa nekin. Îrada merva di destê merva de be. Îrada meriv gere şerefa meriv e. Ji bona wî xelkê Patnosê û xelkê Kurdîstanê gere xwe şaş nekin.